Pêşiyên me dibêjin xwelî li wî serî ku heft serî jê neêşin an jî li hin herêman dibêjin neqeherin. Îcar hevkarê me Diyar Hesam di nava xelkê Dêrikê de geriyaye û ji wan dipirse, bi taybet jî herêma Koçerata ji wan dipirse hûn çi şîrovê didin vê gotina pêşiyan. Ka em li bersivê xelkê Koçerata binarin. Temaşvan û bînerên me, ev dem hemû demeyan baş be. Sibeha ronahî dîsa li herêma Koçeratan e. Îro me mijara gotinê pêşiyan hilbijartiye. Pêşî me îro dibêjin, xwelî li wî serî ku heft serî jê neêşin. Bi me re bin ka wê çi mer çi bê. Niha dibêjin xwelî li wî serî ku heft serî jê neêşin. Ya dê çi mena wê? Ber çi wisa dibêjin? Ev salfê me yê kevnîn ya dê. Xwedê hene we gotê yê ji me yanî cîlê me yê mastir vê salfê dibêjin. Bes xwe dest ji vê salfê dizan. Berê hete not vê dibêjin. Qasî te qasî te fêm kiriye, qasî te dizane mesela xwelê li wî serî ku heft serî jî neêşin. Ber çi wisa dibêjin? Yanî ber çi pîşiya wisa gotine? Pêşî me ev vê salfê dibêjin. Bes xwedê tu jî sarfê nizanim te rastî divê. Her dawir danê yanî berê heta vê sarfê dibêje. Bêje xwe li sê heft serî jî neêşin. Ev sarfe berê heta nohê. Belê temaşevan û bînerên me em niha li gundê Hemze Begê ne li herêma Koçerat. Gotinê me yê pîşiya hene, em ê gotinekî ji mamê xwe pirs bikin ka ji me'na wî çi ye bila ji me re şîrove bike. Mamê dema te baş be. Ser çavê min xêr û selamet a. Mamê ka xwe bide naskirin ji me re. Navê min Abdurehîm e. Abdurehîm. Ji gundê Hemze. Ser sera û ser çava. Mamê gotinê me pêşiya hene. Em ê gotinekî ji te re bêjin, tu ji me re bêjî me'na wî çi ye. Niha pêşî me dibêjin xwelî li wî serî ku heft serî jê neêşin. Me'na wî çi ye? Belê, hûn ê dibêjin rast e. Xwelî li wî serî, serê heft serî jê neêşin. Ew seriyê kes jê neêşê, me'na wê kêr xwe nayê. Kêr tiştekî nayê heta ku serî jê neêşin. Serî ji wî serî têşin ew serê kêrxwehatî, jêhatî alem hinekî hesed hene, hesedê jê dibin. Ji vê de vê yekê gotine serê serî jê neêşin, heft serî jê neêşin, xwelî jî serî bê. Yanî serî ku heft serî jî neêşin vala ye. Vala ye teban tu Ti qîmeta wî nîne. Ti qîmeta wî nîne. Yanî ne kêr xwe tê ne kêr xwe xêr xwe tê. Tamam seheta te xweş. Ne tu ser çavê min ehlen sehlen. Çawa ne halê we çi ye, rewşa we çi ye, ya dê çawa yî? Qur'a saxiya we. Te xwe bide naskirin jina te? Naza Mehmûd. Naza Mehmûd ji gundê Tabkê. Ser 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 çava. Ya dê ka tu jî xwe bide naskirin? Navê min Helîm. Helîm. Tu jî ji Tabkê? Ji gundê Besta Sus. Tu ji Besta Sus. Tabkê sakin e. Tabkê sakin e. Ser ser çava ya dê. Ya dê gotinê me pîşiya hene. Ez ê gotinê ji we re bêjim ji min me'na wê bêjê. Ber çi wisa gotine. Kake hîn bizan we. Na wî nibizane. Niha dibêje xwelî li wê serî ku heft serî jê neêşin. Dika bil bil ewl helîm. Dika bil helîm. Bêje çi ya dê? Xwelî li wê serî ku heft serî jê neêşin. Ber çi pîşî me wisa gî got. Ew ji zilamê bêeqil re dibêje. Yanî yê bêeqil yanî tu nizane heta ser jê bêş û ber nizane çi serî dî ji bo têş. Ew jê bêeqil re dibêje. Ya de hûn çi dibêjin? Xwe em cema teqrîbe wesan ya seriyê bêeqil e mayê çi bêjte? Nizan tu bêje. Lê xeleti tişta bigete, ê xeleti ser rê bikevte, bi rê bikevte. Yê ne rast e, yê ne ew. Tab serî ku heft serî jî biêşin. Çi mena wî ye? Heft serî jî biêşin ango ew ştexali bêje, mehna wa ştexaliya zane û ve serê yê dî têşin. Însan gî zanayê yê dî serê wa jî ille însan yê zana serê wa yê nezan jê têşin. Tamam saeta we xweş? Ya xweştir. Pêşî me ber çi welê gotin. Niha dibêje xwelî li wî serî ku heft serî jê neêşin. Çima welê gotin? Ez tiştekî ji mesleta dizanim. Nizanim. Gotinê pêşiyan e. Ez dizanim nû cana ev zilamê mezin ev mesletê kevin wilo hene. Çima welê dibêjin? Gorî te gorî qasî te fêm. Ez nizanim. Cana ez ca xwe re jî dibêjim. Ez nizanim yanî. Ti fikret cem nîne ser. Ê tamam çav xweş. Ser çavan. Ka xwe bide naskirin ji me re. Navê min Xelîl Cembelî ye. Xelîl Cembelî. Ha. Ji xana serê me. Ji xana serê me. Mamosta Xelîl em amê ji te dest pê bikin. Ha kerem ke. Niha gotinê pêşiya hene. Eywa. Ez ê gotinê ji te re bêjim tu ji min me'nayê bêjî çima welê hatiye gotin. Ka bêje. Niha dibêje xwelî li wî serî ku heft serî jî neêşin. Çima çi mena wê ye? Xwedê mena wê ez belkî bê aqil bê ev ne. Çawa ye? Xwedê bira ev 15 salên bû ne li va de. Ez nû hatime ez hîn taze ecwayê belez jî Xwedê nizanim. Yanî gelek ji Quran min ji bîr kirine. Niha li gorî te tu yê çi menê xwelî li wê serî û heft serî jê neêşin? Xwedê ev na zehmet e ji min re. Ka mamosta kerem ke tu jî ka mamosta çi dibêje? Ka kerem ke re bi ser xwe zina te. Niha xwelî li wî serî ku heft serî jê neêşin. Çi mana wê ye? Beş welê hatiye gotin. Xwedê heval ez bijim yanî ew serî neyşê nehêjaya yanî jiyana xwe li vî welatî bikê. Divê em ho bişixulê, divê em ho meîşeta zarokê xwe bênê, divê em ho ew bibê xwe bielmênê meselen gelek tişt hene divê serî bişixulê. Ne wilo sekinî bê vê cihê weke weke gotî bêhiş bê. Ev mana wî ev a. Hûn çi dibêjin? Xwedê ez jî belkî weke kî gotiye. Erê bi Xwedê. Xwedî li wî serî ku heft serî jî neyê. Yanî ew serê ku heft serî jî neyşin mana to vala ye. Vala ye mana te nikarî xwe xwedî ke sibe. Na ilmê mihnekî, na ilmê şixulekî, na ilmê sinetekî, wê zarûyê faşil derkevin. Xwedê me eyen. Tamam saeta we xweş gelek spas. Ehla û sehla ser sera û ser çavan.